Xêr hatin. Ji vê derê berê tu kuşîna me. ذكراتي أثناء المدرسة الثانوية ستعرفونني في الهوية بهذه الشكل ولكن هل سيكون Ciyê serî wan hatî meşandin di şikeftkê de heval ew mînakê wê didin dibê şikeftkê de miletê Dêrsimê kî kirine şikeftê zarokî xwe xelas kir bû dibazê cem esker esker pê digire û çerekê nava agir. Yani heqa wehşiyet heqa sa em bibin di zîhniyetên unsurî li hember xwe binirê zarokê çi zembê xwe ye. Te da hêvî dê ku tu xelas bike tu davêjî agir. Dêrsim bi vê rengî navê dengê wê heye. Kesên niha Dêrsim derketine zekî wê hêfê danê radikin. Got erê te ku bijî serî me meşandin lê kesên werin hêfê me rokin hene. Gelek Dêrsimê bê bersivê didê. Û niha zarokên wan li çiyayê azad şer dikin. Mînakê wê heval Bêrîtan bigire, heval Zîlan bigire û em her wiha bi hezaran şehîdan derketin, bi hezaran Bêrîtan derketin, bi hezaran Zîlan derketin. Di şehadeta heval Zîlan zatî piştî wê 1998 da Rêbertî projeya îdeolojiya rizgarkirina jin diyarê jinê kir. Jin çawa xwe bi rêxistin bikin. Bi pênc bendê wê esasî û çawa em kiribûn xwe tê de zêdetir xwe tê de bibînin û zêdetir xwe tê de nas bikin. Ew pênc bendana jî yekemîn welatparêzî a em dibînin doza Kurd li her derekê tê nîqaşkirin. Di siya vê şehîdnayê me got xwîna xwe dane. Heval Bêrîtan me got bihên biçûkê xwe de bên sîstema qebîl nedikir. Piştî ku bi ciwanan re xebat dikir û ket hepsê bi bi îrada xwe nas kir vê tevgera û tevlî vê tevgerê bî. Got ez dixwazim weke jinekî azad jiyan bikim. Belkî filmê heval Bêrîtan we temaşe kiriye. Di filmê wê de jî xuya dibe. Em tiştî ku vê re çêbiye. Dema ku heval vê re dibên çê nabe tu herê xeta yekemîn şer bike, çê nabe tu li kelek me şer bike, tu xeta duyemîn e ji ber ku wê nêrînê, wê nêrînê li jina dinêrîn. Gotin tamam namûsine nameşî namûsê me dest dijmin keve. Lê heval Bêrîtan bi israrê xwe, bi xwesteka xwe ku ez ê herim şer bikim û şer kir jî. Em zanin 1992 de çawa KDP û Tirka bi hev re îtîfaq kirin û êrîşî ser hevalê me kirin li çiyayê Cûdî de. Di wê derê de heval Bêrîtan bi îrada xwe, bi hêza xwe kênî şer bikir heya teqtê dawiyê. Tabii em zanin silahê xwe ji şikan û tenê manê teslîm teslîm nebe xwe ji tehtê diavê. Teslîm nebe çawa teslîm nebe? Yani hin fikira xwe teslîm neke, hin cesedê xwe teslîm neke. û kes her kes nebe wele Kurd mirine û kes nikare serê xwe rake. Em ê bi gotinê Rêber Apo zêdetir nas bikin. Dema ku Rêber Apo piştî şehadeta heval Bêrîtan vê felsefa ji me re derxist. Bi jin şer dike azad dibe. Azad dibe, bedew dibe, bedew dibe tê hezkirin. Şerê çi ye? Aştiyeke rûmet pêk bê ev xet wê didome. Bêrîtan ji bona me wesiyet e. Ma em dikarin wê keçê ji bîr bikin. Bêrîtan, Bêrîtan. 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 Peyama Bêrîtan cihê xwe digire, bi sedan keçên ciwan di xeta Yine sazmak çok zor. Çünkü zarokê wê demê ku hatin dünyayê wê bûne şeval heval Bêrîtan û di akademiya bi navê Şehîd Bêrîtan de ew piran perwerde Eha hevalan Qêrîna her dayikê re ji nû ve lehengê dixulqî ji singa zinaran.